Êrîşê ku çêbûn gî di va du heyva de şikestin. Ji ber vê du heyvê de me rêxistina xwe, sîstema xwe, parastina xwe baş çêkir û me tecrûbe girt. Pir şehîdên mezin çêbûn Kobanê de. Mesela Şehîd Kendal heta şehadeta fedatî a heval Arîn, Şehîd Kendal li cephê Qulbe de berxwedana herî mezin bi rêbertiya vî hevalî de pêş ket. Em îro bi wan şehîdan, wan qehreman û egîdan moral, maneviyet, ruh û felsefa ku me ji serokatiya xwe girtî, bû sedemê ku berxwedana me nekeve û bilind bibe û necemide û germ bibe. Yanî Kobanê de yê were nivîsandin berxwedanekî pir mezin çêbû, qehremaniyekê pir mezin çêbû û li hemberî hêza DAIŞ'a pîs û gemar ya tevayî dinyayê ku bi navê DAIŞ'ê bi me re şer dike. Ema wê bê nivîsandin jî pîs û gemariya dinyayê ku bi navê DAIŞ'ê li ser hemî welat û gelan da çû, encamê têkçûyîna wê Kobanê de çêbû. Em heta ku rihê Apocîtiyê di me de hebe em dijmin me dibînin. Ku me rihê Apocîtiyê vê xetê de temsîl bikiribaya em dijmin heyanî Qeramûx nedin. Ji rihê Apoyî, rihê Apocîtiyê qut bûne, para xwe negirtine, nikarin saetekê, rojekê di mevziyekê de şer kin berxwe bidin.